Li tenişta vê yekê bîner nêja agahiyên balkêş ji hêla Amerîkayê ve têne belavkirin. Bi taybet nûnerê Serokê Amerîka Donald Trump Tom Tom Barak di derheqê ewlehiya Ehmed Şera de axaftine kiriye daxuyaniyek daye. Tom Barak dibêje vê gavê jiyana Ehmed Şera serokê desthilata Şamê di xeteriyeke mezin de ye û dibe were kuştin. Çima vê yekê dibêje li gor gotina wî ku ji ber hindek komên cîhadîst li kêleka wî mane û hindek jî dûrî wî ketine. Ji ber vê çendê dive ev kesên dûrî wî ketine êrîşan li dijî wî pêk bînin lewra divê jiyana wî xwedê giravî were parastin. Thomas Barak ji Monitorê re got ku pêdiviya wan bi koordîneya parastina El Şera heye. Li gor Barak, hindek çekdarên biyanî yên li kêleka El Şera parçe bûne, lewra dibe êrîşan jî pêk bînin. Li gor wî, yanî ew daxwaz dike ku gerek hevkarên Amerîka di nava hev de koordîneyê bikin da ku El Şera biparêzin. Berî niha jî Reutersê ragihand ku Amerîka tevlîbûna cîhadîstên biyanî di nava artêşa Sûriyê de qebûl kiriye û dê hejmara wan derdora 3500 çekdarî be.